Jêderekî leşkerî ji nav HSDê ku YPGê stûna wê ya sereke ye tekez kir ku hêzên Koalîsyona Navdewletî ferman dane hêzên xwe ji bo rûbirûkirina hêzên rejîma Sûrî li gundewarê Reqayê. Vî jêderê leşkerî diyar kir ku Koalîsyona Navdewletî biryara xwe ji bo rûbirûkirina hêzên rejîmê derxist piştî ku rejîm û milîseyên wê ketin devera Erresafa li başûrî Reqayê û amaje kir ku di roja şemiyê de şer û pevçûn di navbera HSD û rejîm û alîgirên wê derket holê piştî derxistina biryara koalîsyonê. Her wiha vî jêderî got ku koalîsyon mûşekên dijberî firokeyan dane HSDê ji bo egeriya êrîşên firokeyên rejîma Esed bi ser xal û cihên HSDê û dewam kir ku hêzên koalîsyonê nahêle rejîm û milîseyên alîgirên wê yên şîî HSDê li navçeya Reqayê armanc bikin ji ber ku Reqa û navçeya wê wek deverek di zefta koalîsyonê de tê naskirin. Ji aliyê xwe ve axêverê HSDê Emîd Talal Silo di daxuyaniyekê de doh roja duşemê got ku hêzên rejîmê di roja 17 Hizêranê de bi awayekî berfireh êrîş bir ser navçeyên ku HSDê di heyama şerê sê mehan de rizgar kiriye li bajarê Tebqa û Bendava Firatê. Silo eşkere kir ku armanca rejîmê têkbirina operasyona rizgarkirina Reqayê ye. Her wiha Silo tekez kir ku berdewambûna êrîşên rejîmê li ser xalên HSDê li parêzgeha Reqayê dê bihêle HSDê wek wê lê vegerîne û mafê xwe yê rewa ji bo berevaniyê di ber hêzên xwe de bi cih bîne.